guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em dîsal pêşberî we ne. Sezgin îd û erifatê te bimarek be. Te jî pîroz û bimarek bi Murat. Sağ bî, te şekir nanî herhalde dîsa ji min re. Yani ez mêvanê te me. Tamam, piştî bername ez ê şekir bidim. Spas. Te qehwe anî besî min yani. Nûşîcan be. Spas dikim. Murat di bernameyê berê de meqala felsefeya skolastik kiribû di navbera kîjan sala de cî digre taybetmendiyên felsefeya skolastik çine li ser kîjan mijaran sekîne me behsa van kiribû? Belê, sezgin felsefe skolastik an serdema skolastik di felsefeya Xristiyanî de wek şaxa duyemîn e ji sed sala heşta dest pê dike û heya sed sala panzda didome. Di felsefeya skolastik de gelek filozofên girîng hene me behsa wan kiribû wek mînak te navê John Scotus Erigena, Anselmus, Abelardus, Albertus Magnus çiqas navên hecîbin te behsa van nava kiribû. Em ê îro bi kîjan navî dest bi felsefeya skolastik bikin? Yani di sed sala heşta de wek naveke girîng John Scotus Erigena heye. Em dikarin bi John Scotus Erigena dest pê bikin. Baş wê çaxê ez dest bi pirsê xwe bikim. John Scotus Erigena kî ye, ji ku ye? Dikare hinek li ser jiyana wî agahî bidî me, em wî naz bikim piçekî. Helbet, John Scotus Erigena an jî em wek Erigena jî dikarin bêjin. Di sala heysed û deha de çêbûye ji Îrlandayê. Li vir dixwazim balê bikişînim ser Îrlandayê. Tedî heya çend bername berê jî meqala İskenderiyê dikir. Niha em dibînin ku Xristiyanî di demeke nêz de di demeke kin de bibore zêde belav bûye û ji gîştiya erdnîgariyên dûr. Ev jî bi piştgiriya siyasetê helbet piştî ku Xristiyanî li dewleta Romayê bû dînê fermî zûtir belav bû û hêza xwe mezin kir. Filozof John Scotus Erigena jî ji bo vê rewşê mînakeke baş e. Wek me got ji Îrlandayê ji xwe û navê Scottish ji wir tê manastırên Îrlandayê wê demê bi xebatên xwe yên li ser metnên klasîk navdar bûn. Bi taybetî bo parastin û şîrovekirina metnên klasîk xebatên girîng dikirin. John Scotus jî di nav atmosfereke wîsa de perwerdehiyê zimanê Latînî û Yunanî dibîne. Ev hînbûna zimanên Latînî û Yunanî ji xwe pir mühim e li ser xebatên wî yên felsefî bandoreke tesîreke çawa çêkiriye Murat? Bi hînbûna van zimanan hem bandorek li ser felsefeya wî çêbûye hem jî ew bi xwe bandorek li ser felsefeya Ewropayê çêkiriye. Bi zimanê Yunanî û Latînî felsefeya Yunana antîk û teolojiya Xristiyanî başnas kiriye û li ser van beşan bi kurahî xebitiye. Bi taybetî zimanê Yunanî li ser felsefeya wî bandoreke girîng çêkiriye. Bi zimanê Yunanî teolojiya Bizansê yani teolojiya Xristiyanên Roşilatê nas kiriye û li ser Platonparêziya nû xebitiye. Ku fikr û ramanên Platonparêziya nû di felsefeya John Scotus de bingeheke girîng e. Di sala 1845 de diçe Fransayê û li Akademiya Palatînê dersên felsefe û teolojiyê dide. Bi van ders û xebatên John Scotus Erigena Platonparêziya nû li Rojavaya Ewropayê ji nû ve tê nasîn û belav dibe. Ji me re piçekî behsa xebatên wê bikim Murat. Çend mînakan dikare bidime yani berhemên wî bi xwe êwîne ya wergerin? Yani li ser Platonparêziya nû dipirsiya? Belê te got bi xebatên wî Platonparêziya nû ji nû ve belav bûye ev kîjan xebatin? Di navan xebatan de bi taybetî xebatek derdike ve pêşiya me John Scotus Erigena berhemên Pseudo Dionysus ji Yunanî werdigerîne Latînî. Pseudo Dionysus di sed sala şeşa de laliyê Sûriyê jiyaye. Yani dibînî wê çaxê têkilî zêdetir e ji Îrlandayê berhemeke ji Sûriyê digire dixwîne werdigerîne. Îro ew qas
ایرو او قصدی کلی تونه براستی جی ده فلسفه اوی ده پلاتون پاریزیان نو و میستیسیزم دناب هف ده جه دگرن و تین شیروه کرن و آفراندنا گردونه یا کود انجیل ده تی قال کرن لگور نیرینین پیلوتینوس هاتیه شیروه کرن جون سکاتوس اریگنا وان برهمان ورد گرینه لاتینی و شیرووت که لیوان خباتین اریگنا نبدلی کلیسه کاتولیکن شخو جبر وان خباتین خو هاتیه کشتن yani filozofek edince jiber fikru romanı xwe tê kuştin em dibînin arast yani min nizanî bu qas filozof jî hatine kuştin wek mînaka herî girîng em bi îdama Sokrates zanin tim çavkaniyan de derbas dibe agahiyek pir berbelav lê ev çend bernamen em qala kê dikin Hipatya, Clemens, Origenes hat bîrame Boetius Uvaye, Erigenes, yani mukabın evi hinci yenu derken peşberime. Vakta go Sokrates berbela ve tezanin. Jber ku vak filozofi cara avli hatiye kuştun te kabul kırın. Pır tezanin. Sokrates li mukabın de diroka felsefede filozofin jber fikru ramani xu hatine kuştun pırın. Kilise jber kijan sedeman vi sujdar dike u vi dukuje. Jali kiliseye ve naykuştun. Yani ba avaya ke fermi jali kiliseye ve naykırtın u nay mahkeme kırın. Jiber xabatin vi jinav kiliseye gelek bertek nişan dedin. U ev bertken kiliseye liser rahibu keşiceydin jibandore ke neyini çeydike li manastırı jali keşişek ve hatiye kuştun. Hatta dibejin ev bixu xundekari viye. Her çıkaz jali kiliseye ve natı ve ceza kırın u kuştunci kilise nerazi buna xoya lehemberi xebatin Scatus Erigena timtine zaman. Le pişti kuştuna Erigena jî bandora xebatin wî didome. 405 sal pişti mirina Erigena kilise berhemin wî bi temamî qedexet ke. Di sala 1225 de Papa Honorius Duyemîn bi awayeke fermî berhema John Scatus Erigena ya binave de divizyon nature yani liser da beşkirna xwezayê fermanek derdixe û bi temamî qedexet ke û li gelek cîhan berhemên wî tên şewtandin yani hema bêje weke ku hatiye afaroz kirin. Afaroz resmen ev. Murat berî ku em bên ser berhema te got li ser da beşkirina xwezayê. Belê. Li ser da beşkirina xwezayê. Em dixwazim em hinek li ser wergerên wî yên Platon Parêziyan û çi xeber bidin. Naveroka van berheman çine qala felsefeyeke çawa dikin. Di nav wergerên John Scatus Erigena yên li ser Platon Parêziya nû wergerên Pseudo Dionysos derdkevin pêş. Pseudo Dionysos berhemên xwe hinek di berhemên xwe de hinek doktrin û nêrînên Xristiyaniyê li gor felsefeya Platon Parêziyan nû yani wek dixe nav hev û şîrovet ke di nava mijaran de mijara herî girîng şîroveyên wî yên li ser hebûna Xwedê ye. Pseudo Dionysos ji bo hebûna Xwedê û ji bo têgiştina zanîna Xwedê qala teolojiya apofatik dike. Teolojiya apofatik çek zahmet ji min heftege ne bîst bu aras çiye manavê çiye? Wek gotina wî ravekirina wî jî zehmete. Teoloji şu em zanin lê apofatik çiye? Teolojiya apofatik wek teolojiya negatif. Teolojiya neyînî em dikarin bina bikin. Teolojiya apofatik yani teolojiya neyînî hebûna Xwedê jaliyeke din ve şîrovet ke. Li gor teolojiya apofatik em bi têgehên vê dinyayê nikarin hebûna Xwedê îfade bikin. Dibêje têgehên dinyayê têgehên nav zimanê me bi sînorin û aîdê vî alemê ne. Ji ber van sedeman em nikarin bêjin Xwedê wîsa ye Xwedê xwediyê van taybetmendiyan e. Tenê bi taybetmendiyên ne aîdê Xwedê em dikarin Xwedê pênase bikin. Wek mînak Xristiyanîga ve qala Xwedê dike dibêje Xwedê mezin e. Mezinahî têgeheke aîdê dinyaya me ye. Yani li gor sînorê hiş û aqilê me
hatiye ava kirin. Lê teolojiya apofatik dibêje mezinahî têgeheke bi sînor e û em nikarin Xwedê bi vê taybetmendiyê pênase bikin. Loma tenê em dikarin bêjin Xwedê ne bi sînor e. Helbet ev nêrîn çavkaniya xwe ji Plotinos digire. Plotinos avakarî Platon Parîziya nû ye. Plotinos dibêje ji bo hebûna Xwedê em tenê tiştek dikarin bêjin. Xwedê ew ne heyîne ku hebûna wî tune ye. Yani ew tune nine. Yani piçek tevliye ve lê em nikarin bêjin yani wek mînak ez bêjim em nikarin bêjin qehwe sar e em dikarin bêjin qehwe negerme. Yani rast fam kiriye. Rast e Sezgin yani ji mijareke ciddi te dîsa mijar yani ser yani ew herbû berçava. Na rast e yani rast nabêje qehwe sar e qehwe negerme. Ser dijberiyê pênase dike. Belê ji xwe ew negatif teolojiya negatif teolojiya neyînî çimkî dibe têgehên navê dünyayê mera nikare bi van têgehan Xwedê pênase bike. Ev têgehên bi sînorin têrê nake yani teolojiya apokatif jalî Kilîseya Katolik ve nayê qebûl kirin. Loma wergerên John Scotus Erigena yên li ser vê mijarê rastî bertekantê. Teqala berhemeke din jî kir li ser dabeşkirina xwezayê. Naveroka vê berhemê çi ev ne wergerine yani berhem avî bixwe ye. Belê berhema Erigena bixwe ye bi Latînî de divizyon nature li ser dabeşkirina xwezayê bi Yunanî jî peripîzin yani li ser xwezayê derbas dibe. Ji pênc pirtûkan pêk tê Erigena divê berhema xwe de li ser çend mijarên girîng disekine wek li ser hebûna Xwedê, li ser ontolojiyê, li ser mijara afrandinê disekine. Lê bi taybetî weke ku ji navê berhemê jî tê fehm kirin bi taybetî li ser mijara xwezayê disekine û berhem jî bi mijara xwezayê berdikeve pêş. Divê berhema xwe de Erigena xwezayê çawa şîrove dike yani li gor kîjan taybetmendiyan xwezayê de nirxîne. Erigena xwezayê divê berhemê de bi awayekî ontolojik û teolojik şîrove dike. Ji bo van taybetmendiyan baş bê fehm kirin divê hinek qala berhema wî bikim. Berhema de divizyon nature di felsefeya Hristiyaniyê de berhemeke resen e. Erigena divê berhemê de xwestiye ku Platon Parîziya nû û teolojiya Hristiyaniyê bîne cem hev di nav wan de lihêvanînek çêbike û bi vî awayî pergaleke ontolojik û kozmolojiyeke gerdûnî ava bike. Armanca nivîsandina berhemê tenê çareseriya pirsgirêkên dînî û teolojik nine. Di berhemê de em ravekirinên li ser puxteya mijarên xwezayê dibînin, mirov, Xwedê û zanînê dibînin. Yani Erigena dixwaze li ser van mijaran bi awayekî rasyonel û metafîzîkî bisekine vana rave bike û pergalek ava bike. Ev pergala got teqal kir pergalek çawa Murat yani bi avakirina ya jî em bêjin îzahkirina vê pergalê dixwaze kîjan pirsgirêka felsefî ji me re rave bike. Dixwaze têkiliya di navbera xweda û xwezayê de rave bike. Xweda û xweza. Belê. Hemû heyînên nav xwezayê çawa peyda bûne, çawa bi destê Xwedê hatine afrandin û wê dîsa çawa vegerin û bigîjin Xwedê. Ev pirsgirêk bingeha xwe ji felsefeya Plotinos digire ku wek felsefeya Platon Parîziya nû me bi nav kiribû. Di Platon Parîziya nû de xweza û heyînên nav xwezayê ji hebûna Xwedê peyda dibin. Ev nêrîn wek teoriya sidûrê tê bi nav kirin. Piştî peydabûnê di nav xwezayê de dikevin nav çerxekî û dawiya dawî dîsa digîjin Xwedê. Ev teoriya sidûrê di felsefeya İslamê de di tasavvufê de jî pir tê bikaranîn. Yani dawiya dawî piştî bi yani wek mirinê wek tunebûneke îfade nakin gîştina Xwedê û dîsa vegera jiyanê yani tim wek çerxeke bi nav dikin. Li vir divê em hinek li ser têgeha xwezayê bisekinin di felsefeya Erigena de xweza wek têgeheke girîng
yekîtî ava dike. Yani wek haqiqeteke mezin xweda û dinyayê di nav xwe de dihewîne. û taybetmendiyeke din jî li xwezayê bar dike, li gor erîgena xweza ne tenê hebûnê, tunebûnê jî îfade dike. Yani xweza hebûn û tunebûnê bi hev re dorpêç dike. Di nav xwezayê de hebûn û tunebûn bi hev re cih digirin. Belê. Hebûn tiştên di nav xwezayê de jî cih digirin. Lê tunebûnê çawa rave dike. Tunebûn di nav xwezayê de cihê xwe çawa digire. Ew piçekî tev li hev e. Li ver erîgena gava qala tunebûnê dike qesta wî ne tunebûneke teqeze. Hebûn û tunebûnê bi têgihiştina aqil rave dike. Tiştên ku di nav têgihiştina aqil de cih digirin, hebûnê ava dikin. Tiştên ku li derveyî têgihiştina aqil cih digirin, tunebûnê ava dikin. Yani li gor têgihiştina aqil dibe viya heye viya tuneye. Yani li vir weke ku dixwaze sînorek deyne ber aqil û bêje hinek tişt li derveyî sînorê aqilin û mirov nikare tê bigîje wan. Li vir a girîng ev e ku erîgena hebûn û tunebûnê bi hev re şîrove dike. û bi hev re di nav xwezayê de bicih dike. Yani hiyerarşiyeke di nav wan de tuneye tiştên ku em bi sihekên xwe hîs nakin û nikarin bi hişê xwe li ser wan bifikirin, tunebûnê nîşan didin û li gor van krîteran xwezayê dabeş dike. Çerxa xwezayê li gor vê dabeşkirinê didome, loma erîgena dibêje ji bo mirov xwezayê fehm bike, divê dabeşkirina xwezayê baş fehm bike. Ev dabeşkirin çawa çê dibe Murat? Erîgena xwezayê çawa dabeş dike? Kriterê bî çi ne? Li gor kîjan krîteran dabeş dike? Di navbera dabeşkirina xwezayê û me got çerxa xwezayê de têkiliyeke çawa heye? Sergîn hêdiyê dî bipirse yani. Ez pirsede dedim tu qehwê vexwe. Ez ê vana giş çawa bibersivînim. Giş têkiliya wan bi hev e ya. Yani tu dibe erîgena xwezayê çawa dabeş dike, ne ver? Mixwest piçekî dirêj bikim tu jî rehat qehwa xwe. Spas. Erîgena xwezayê wek çarbeşan şîrove dike û ji hev vediqetîne. Lê ev her çarbeş bi temamî ji hev nedûrin û bi em çawa bêjin bi sînorên teqes ji hev nehatine veqetandin. Her çi qas beşên cuda bin jî girêdan û têkiliyeke xurt di nav wan de heye. Me got li gor erîgena xweza çarbeşin, navê wan beşa ez bêjim. A ewilî beşa yekemîn xwezaya ku afirandiye lê nehatiye afirandin. Duyemîn xwezaya ku afirandiye û hatiye afirandin. Sêyemîn xwezaya ku hatiye afirandin lê neafirîne. A çara jî xwezaya ku nehatiye afirandin ne jî diafirîne. Sezgîn vana baş de hişê xwe de bigire ez ê di azmûnê de bipirsin. Li gor rêzê yani tevlî hevma xwazim. Ev jî mühim e. Helbet. Rêzavî. Dixwazim van çar beşan hinek firehtir rave bikim. Beşa ewilî yani xwezaya ku afirandiye lê nehatiye afirandin rasterast Xwedê ye. Li gor erîgena Xwedê sedema hemû tiştan e, her tiştî afirandiye lê ew nehatiye afirandin. Ji ber ku her tişt bi destê Xwedê hatiye afirandin, divê pergala erîgena de Xwedê sedema ewiliye çavkaniya ewiliye. Li gor van taybetmendiyan em dibînin ku bandora teolojiya Xristiyaniyê heye ne? Belê yani taybetmendiyên teolojiya Xristiyaniyê rasterast qaldike. Erîgena di beşa duyemîn de yani di beşa xwezaya ku afirandiye û hatiye afirandin de sedemên ewiliyên tiştan qalavan tiştan dike. Mînakên ewilî, îdayên ewilî divê beşê de cih digirin. Beşa sêyemîn xwezaya ku hatiye afirandin lê neafirîne. Ev beş heyînên nav xwezaya fîzîkî îfade dike. Tiştên em li derdora xwe dibînin, tiştên ku hatine afirandin lê hêza wan a afirandinê tune ne. Yani tiştên şêmber, tiştên maddeyî. Beşa dawî jî xwezaya ku nehatiye afirandin ne jî diafirîne. Di beşa dawî de pêvajoya ku bi Xwedê dest pê kiribû dîsa vediguhere Xwedê û di beşa dawî de dîsa ev beşa dawî dîsa
خودی تمثیل که یعنی تشتین که هاتنه آفراندن به پخته خو و دیگرن چافکانی پخته خو لی اف نبداوی بونه دسپیکه که نویه وک چرخه که نو تم جنو و دست بیدی که اف جیش خو باندورا پلاتون پاریزیا نویه ev bandora ke çavay Murat. Plotinos yani avakari felsefeya Platon Pariziyanu qala ve çerxet ke ji bo xwedê têgeha hen bikartîne hen yeke Belli. dibêje her tişt ji henê çê dibe û ve digere henê. Erigena teolojiya Xristiyaniyê û nêrînên Platon Pariziyanu tîne cemhev û felsefeya xwe ya li ser xwezayê bi vî şiklî ava dike. Murat qahwa me diqede hêdiyê em tên dawiya bernameyê xwe Qedandina qehweyê sezgîn ne dawiye destpêkeke nû ye. erê çarxeke xwe li ser erîgena wek gotineke dawî tu dixwazî tiştekî bêjî kerem ke. Wek gotineke dawî dixwazim ya bêjim tedî xwezayê dabeş dike û her çar beşan jî rave dike lê ev çar beş di nav çerxeke bêdawî de ne. Ev nêrîna ku her tişt ji Xwedê çê dibe û her tişt dîsa ve digere Xwedê wek nêrîneke panteîst hatiye şîrovekirin. Yani dawiya dawî me dibe panteîzmê. Li gor panteîzmê xweda û xweza yekin ji hev nedûrin. Ji ber van sedeman berhemên erîgena hatine qedexe kirin û hatine şewtandin û heta ji ber van sedeman erîgena hatiye kuştin. Li gor Xristiyaniyê ne tenê Xristiyanî li gor dînên din jî dînên yekxwedayî xweda û xweza neyekin. Xweza bi destê Xwedê hatiye afrandin û her du jî wek alemên cuda ne. Lê panteîzmê di panteîzmê de xweda û xweza yekin. Ev nêrînên erîgena yên ku bi bingeha xwe ji Platon Parizîya nû digire ji ber ku dawiya dawî berê me dide panteîzmê ji bo Xristiyanî wek talûkeyekê hatiye dîtin û ji xwe ji ber van fikr û ramanên xwe hatiye kuştin. Belê. Biçare em karin bernameya xwe biqedînin Murat. Belê em dikarin biqedînin tiştekê ez bêjim wekî din naybîra min. Baş e. Spas dikim bo agahiyên te. Spas xweş. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.